Belê temaşevanên hêja li ser Skypeê endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Neşat Zaza li gel min e. Mamoste Neşet dema te baş be. Dem baş silav û rêz. Mamoste di destpêkê de pîroz be serbestberdana te. Tu li gel hejmarek serkirdeyên heman partiyê partiya we, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, di pêşwaziya cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî hatibû girtin. Pirsa min ew e li kîjan xalê hûn hatin girtin hûn ji bo Kwî de hatin birin eger tu behsa çîroka girtina xwe ji me re bike. Di destpêkê de silavek taybet bo kanalê Ark û şirovekirina wê û taybet wextî berdewamiya yê ser kar û xebatê her wiha silavek taybet bo xebatkarê vê kanala Hanakê ê bo rastî ji destpêka vê bûyera ku em tê ve derbas bûn heta wekî îro vî mijara Hanakê dişopînê her wiha li ser girtiyên siyasî disekinê ava cihê bi rastî rêzgirtinê ye li ba hemî Hevalê me ê ku îro di zindanê PYD de mane û cihê spasiya we ye jî bi taybet ji ber wê yekê jî ez vê spasiya taybet digihênim kanala A. Her wiha silavek germ bo hevalê xwe, bo birayê xwe, bo serkirdên me, bo layengirê me, bo hevalbendê me, bo kewadirê me ê ku îro di zindanên PYD de ne, şexê pkk li Kurdistana Sûriyê. Bi rastî jî ev girtina hinakê wekî ku hûn dizanin di 15 heyva 80 de dest pê kir di pêşwaziya şehîd Hebîb Qedrî de. Paşî ku me şehîdê xwe wergirt ji ber avê ji dergehê Pişxaborê ew şehîdê Anakê heta em gihiştin wî Herzê Girê Reş. Li Herzê Girê Reş gelek astengî bo me derketin ew astengî Hanakê ez hîç ser PYD ve nehişt ku ev şehîdê Hanakê derbas bibe digo ew şehîd tê wê tena xwe derbas bibe û çênabe kesî dî bi şûn şehîd de Heta wî bigihin qonaxa wî dawî bin. Di wir de ev hevalê Hanakê hat girtin, ev hilmeta Hanakê piştî wê neke çêbû. Bi rastî jî ev kiryarê Hanakê heger mirov teşxîs bikin, ew hala siyasî mirov destnîşan dike, ez dibêjim ev eya negirtine, tenê revandinek siyasî ye. Armanc û mebest nî pê hene, ew armanc û mebestê Hanakê jî di vê qonaxa hestiyar de, di vê astengiyê ku miletê me tê ve derbas dibe, ne. Ber berjewendiyên kurdayetiyê de nakeve ber berjewendiyê yekrêziya mala kurd de nakeve xizmeta pirsa miletê kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Belê mamoste Neşet yanî derdora sed rojî tu girtî ma li cem PYD ji bo çend zindanan tu hat veguhestin? Di destpêkê de wextê ku em hatin girtin, ez û mamosta Mihemed Smaîl, mamosta Ebdulkerîm Bavê Pêşo, mamosta Nafa Ebdullah em hat veguhestin Asayîşa Girkêlegê. Paşî wê re bi vanek girtî em veguhestin Akademiya Şehîd Ebdulkerîm Wayel Qaşto bû. Paşî wê re em hatin veguhestin Hepsa Qenat Swês ew Mesref Zîraî bû berê cihê Semad û Bizir bû, bîrengê Hanakê bû xistine heps. Piştî wê re em hatin veguhestin Hepsa Elaya. Ji hepsa Elaya piştî 40 rojî em nû veguhestin hepsa Çerkînê, nû danûstandin lêkolînek bi me re çêbûwe. Piştî wê nekê jî bi 13 roja, 53 rojê me qedihan, 53 roja de em erdê ser niyaba we nekê bûn, ewa ku ew destnîşan dikin wekî niyabe. Paşî wê re ew niyaba xilas bûwe. Di 60 rojî de yekemîn car deriyê ziyaratên va kesê Hanakê vebûn, ew ziyaratê Hanakê jî piştî carekê em dîsa neqlê hepsa Elaya kirin, em di hepsa Elaya de man, piştî 101 rojê em hatin berdan, îro hevalê me 102 rojê Hanakê di zindanên PKK de ne di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Ji ber çi yanî her carê we divedughestin ji bo zindanekê we ev pirs nekir qet ji wan? Lêborîn min deng negihişte min. Ji ber çi hûn her carê ji bo zindanekê dihatin veguhestin we gelo ev pirs ji wan nekir ji ber çi her car hûn li zindanekê dimînin? Baweriya min de yanî ew ne hewceyî pirsê ye. Ême dibêjin me dest pê hebû yek jê we bikêre întîqam siyasî bû ji ber kesê hanekê ji ber kirdê me kê ji ber endamê hanekê got kar û xebata xwe ji 57 ve heta wekî îro kar dikin her wiha ê got xebata xwe terxandine bo cîbicîkirina pirsa miletê kurd cîbicîkirina mafê miletê kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de. Ê war xuya ye ji we dihat xwestin pîşeyayê hanekê tenequlatê hanekê ew tenequlatê hanekê jî ez dibêjim tiştî din pevê ve çêdibin her carekî we gotî tûşî ku ev berdanek ya nêzîkbûna berdanek din xuya ye we gotî biryarek eksî dihat ya ji wê dihate ji we xwestin ya jî kes nehabû pişt perdê de ewa ê ku ev biryara hanekê de hiştin bi şûn dikevin lê em hêvî ne jî bi rastî jî ev kiryarê hanekê kiryarê bi dawî bin ev kiryarê hanekê nakevin xizmeta yekrêziya mala kurd e û aniha jî ez dibêjim danûstandin nî çêdibin li ser vê mesela hanekê helwest nî nêzîkayî çêdibin ino esa we leala ev kesê ku îro mayî jî gerek di xîlalê vê heftiya ha de li gor sozê ku em. Bê bihîstin û xîlalê heftîkê de ev kesê hanakê werne berdan. Pêvî ne ev hevalê hanakê werin berdan ji ber ev hevalê hanakê kar û xebata wanakê heyata xwe terxandine bo kar û xebata kurdayetiyê. Tiştê xebirgirtina wanakê di ber mafê miletê we de ye ji ber lêxwedîbûna wanakê li miletê xwe ye û her wiha jî ez bawer dikim bi rastî jî ev heye helwesta we jî û helwesta min jî bi nêzîkaya wanakê ew xelkê xwe ku me dît ew helwesta ku piştevaniya xwe ji me dane diyarkirin me dît ew heye îstifdaeke li ser hebûn û nebûna vê rêbaza pîroz li ser xaka Kurdistana pîroz Kurdistana Sûriyê. Ji lewra jî ez dijim ev kar û xebat wê berdewam be çiqe kiryarên bi vî şêweyek ew kiryarên narewa ew ew yasayên nerewa ji îdara we gotî nerewa ez dibêjim çiqe hebin lê bil muhasile jî ev kiryarê henekê wê nekevin xizmetê te bil muhasile jî ew kiryarê henekê wê pûç bin wekî ku berî wa kiryarê vî rengê pûç bûn li pêşiya berdewamiya kar û xebata va hevalê henekê. Baş e mamoste, li kîjan zindanê bi taybetî rewşa we ya tenduristî xirab bû û ji ber çi rewşa we xirab bû? Rewşa tenduristî taybet bi ême wekî her ji hevalên serkirde li Qeneswês bi rastî jî ew waya hinekî ji ber mesref zeîf û berê rutubet û her wiha jî gotî bên û yanî tiştê her wiha piştî wê jî çerkînê de jî yanî her wiha ev hepsê got çêbûne bi rastî jî tiştekî wa û hepsê pevayê nayê girêdan yanî ew xedematên gotê de têne teqdîmkirin ne bi şêwayê xebse ye hepsa elaye ya herî we gotî belkî baş bû. Em divê mirov wê jî bêje nekî belkî di meseleyê dektoriyê de ya ji mualace di tenduristiyê de textor niha bûn bi rastî jî textor bi şeklekî gelekî cidî mutabaa vî karê ha nake dikir û baş jî xwe dirawestand li ser me baş sekinî lê bil muhasîlê heps bû bil muhasîlê we gotî dextet nefsî heye bil muhasîlê we gotî ev kiryarê ha nake bi şêwayê ku dihate mualecekirin ya jî ew tenduristiya ku dihate mualecekirin ne li gor xwesteka ku tê xwestin wekî yek kesekî nexweş lê Ez dibêjim tevî wê jî hestê hevala bilind bû, tevî wê jî berxwedana wanekê berdewam e, tevî wê jî tehediya wa bi waqî re û bi wê girtina nerewa re bi rastî jî zêdeyî wa tiştê ku xelk tesewur dike ya jî we gotî bîr û baweriyê wa de têne fikirin. Baş e. Mamoste di zindanê de danûstandina PYD'ê bi we re çawa bû û tu vekolîn bi we re kirin? Mamoste yanî dan û standin ez dibêjim di îtara çiqa baş jî bê lê girtin girtinek siyasî ye. Cihê kesên siyasî ne zindan in. Cihê kesê siyasî çalakî ye, xebat e di nav xelkê xwe, di nav miletê xwe de li çarçewa li qada siyasetê li qada wek gotî cîhan li qada dan û standinê û xebatê. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim çiqa jî eger wek gotî ew dan û standinê henekê di cêwayekî ya jî di rengekî ji renga bi nêzîkî Yanî meselên mirovatiyê jî dihat ya jî însanetî dihat lê jî bilmuhasile ew girtina hanekê ez dibêjim nedikete îtarê xizmeta qewtiya miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê de. Ji lewra jî ew kesên ku va kiryarê hanekê têne xwestin ez bawer nakim bi girtinê amaca wê nê. Berî wênekê kuştin çêbû, paşî wênekê we gotî dûrxistin çêbû, paşî wênekê dîsa jî girtin çêbû. Çi qend kiryarên di vî îtarê hanekê de çêbûne? Armancê PYD û lehengirê wê neke û xelkê ku ji pişt perdê ve jî wê terkênê negihane wê merema ku pê dixwaze ji lewra jî em dibêjin dîsa jî destê me dirêj e bo kurdayetiyê, sîka me vekirî ye bo kurdayetiyê, em dîsa jî karibin mala kurdî yekrêzî bo mala kurdî vî sîwanê ku hey konê kurdayetiyê em dikaribin em hemî di bin de bicivin li pêşiya va dek û dûlavê ku îro li ser miletê kurd çêdibe li pêşiya we gotî va Kiryarên ku li derheqa miletê Kurd di bin masê de û gotî îro çêdibin ya herî pêwist ew e ji ber îro eger xelkê me di Kurdistana Sûriyê de bi raştî piştî sed salî vê vê derfeta ku ketiye destê me de em nikaribin vê furseta hinekê istiglal bikin ez dibêjim î demê bi xweziya nikaribin rajne ti bara em ê ti ti baqî xweziya ji ber wê yekê jî ez dibêjim yekemîn tişt ku PYD dikaribe lêvegerek siyasî bo xwe çêke. Dikaribê dîsa jî vegerê bin konê kurdayetiyê, bin sîwana kurdayetiyê û dikaribin va kiryarê hanakê bisekinênê û lêvegera siyasî miletê kurd re dest bi dest, gav bi gav kar û xebatê em tev re bikin, em bigihin armanca miletê xwe di Kurdistana Sûriyê de. Baş e mamoste, ji ber çi hemû girtî nehatin serbest berdan? Yanî ji doh ve hejmarek serkird û hejmarek girtî serbest hatin berdan lê ne hemû, ji ber çi? Bawer ke ez jî wê mesela ha neke nizanim lê PYD ev edeta wê ye yanî ji destpêkê de heta wekî îro timî jî hevalna digirê hevalna diberdê her wiha wextê ku hinek heval jî çêdibin hin hin yanî wekî xuya ye naxwazê wî hecmê ha neke wî şêweyê ha neke belkî qerebalixek zêdetir çêdibe metirsî ku wê jî heye wekî ku pêşwaziya şehîd bi wî rengê ha neke xelkê me wextê ku derdikeve pêşwaziya şehîdê xwe her wiha xwedîbûna xelkê me û lê xwedîbûna wan neke li va tîkoşîna neke ji lewra jî ez dibêjim PYD yek, do, sê û vî rengê ha neke di berdê heta bigihe qonaxa van qiseya neke temamî berdê lê dîse jî ez tekez dikim danûstandinî hene awaya jî soznî jî wî rengê ha neke li gorî gotin hene ji dew ve heta wekî îro em hatine berdan ew soz jî em hinekî hez dikin inu nêzîkbûnek heye ev hevalê ha neke ne zêdeyî heftîkê wê di va zindanê ha neke de bimênin gerek ala esas we'dek hebû îro hinek werine berdan. Taybet min îro hinek hatin berdan suba jî û heta hefteya bê jî gelek halê mayî jî werine berdan. Em bi hêvî ne ku ev sozê a nekê herin serî, em bi hêvî ne ku ev sozê a nekê bê carê li sozê xwe derkevin, ne wekî wa carê dî ku ew rêkeftinê ku me xwe red kirin, tu rêkeftin bi wa sozê wa yî ku berê didan neçûne serî, em bi hêvî ne ku sozê wa bo va girtiyên siyasî ku ew herê serî. Belê zor spas birêz Neşet Zaza endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Li ser Skypeê bi awayekî zindî tu li gel me bû.